Ciwanên şoreşgerên Kantona Firatê li dijî komployê daketin qadan û banga azadiya fîzîkî ya Rêber Apo kirin. Me ji qada jina azad dest pê kir û li qada aştî ya bajêr veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de axaftin hatin kirin û hate gotin ku heta Rêber Apo azad nebe, ciwan jî azad nabin. Her wiha hate destnîşankirin ku heta pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dê ciwan herdem li qada bin. Meş bi dirûşma Bê Serok jiyan nabe bi dawî bû. Vê komploya ku di ser Rêber Apo hatî çêkirin, yanî ne tenê em bêjin dewleta dagirkeriya Tirkiyê pê re bû, ji xwe dewletê ku em bêjin vê re dibin alîkar giştî ji xwe pêçiya wana di vê kompilê de hebû. Di Rêber Apo xistin meselen bin vê kompilê. Em jî wekî ciwanê Rêber Apo em ê berxwedaniya ciwana, berxwedaniya vî gelê ku ciwan rojane hero xwe ser rêxistin dikin, em ê vê kompila Rêber Apo em ê bişkênin bi rihê ciwanê Rêber Apo. Dixwastin komplo çêkin, hîn dixwastin fikr û felsefeya Rêber Apo di cîhanê de belav nebe. Xwestin ku Kurd yanî ti carî nebin xwedî maf, Kurd nebin xwedî meselen xwedan welat, Kurd hebûna Kurdan tune be. Ji bona wê jî hemû kes li serê Rêber Apo kom bûn. Em hîro jî dibînin komplo ji destpêka komplo hetanî roja hîro yanî 15 Şibatê de ku Rêber Apo hate girtin hetanî roja hîro jî yanî em bêjin tecrîdên din tecrîdê li ser Rêber Apo didine meşandin. Yanî ji xwe li hemberî vê komployê em jî wek ciwanên Kobanê em bi vê meşê em komployê şermezar dikin.